Navê min Mecdûlîn Zeyno ye, ji navçeya Bilbilê me. Tabî di 21 de yekemîn hêrişa dewleta dagirker a Tirka li ser herêma me ya Efrînê bi îtîfaqê navnetewî bi 72 teyara rabî ser gelê me yê Kurd. Em wek bijîşka em derbasî kêlekê şervanê xwe bûn. Me got ji bo birîndara ji bo şehîda em vê re bi alîkar bin. Em daketin nuqta me yê Bilbilê. Yekemîn birîndarên me yê hatin me pêşwazî kirin û şehîdê xwe jî me bi bi dilekî xweş me oxir dikirin. Tabî ji bo me hêşik bî demê me didî yanê ew şervanên me şehîd dikevin, birîndar dikevin bi taybet jî gel. Yanê piranî dihat ser gel jî, gel jî birîndar dibî. Demê me wet wet tişna didî bi rastî yanê em digetin heyecanekî pir giran me nizanî yanê meselen bi cuzir û zarokê me werin ber lepê me laya pî me be metê me be Xalid me be. Lê ema wek jin me moral girt, me hêz girt, me got em ê heya dawiyê jî berxwe bidin. Zatî û 58 re jî me hev berxwedanî me berxwe da û gelê Efrîn giştî bi taybet berxwe da. Wek jinên bi taybet wek jinên berxwedêr li kêlekê gelê xwe sekinî bi nuqteyê îsafî rabûn. Em demê hêriş li ser navçeyê zêde bûn me nuqta xwe tibî rakir gundekî din zat em li çar gunda me nuqta cûr bi cûr gerandin. Ji ber vê jî me digot em bi milet re pir bi alîkar bin. Zat mewqifin hene mewqifnê pir bihêş bûn yanî me wek dayîk me Rast me stêr dibarandin bes me bi eynî wext jî me li kêlek miletê xwe jî me moral jî dida milet, me moral jî dida gel, me digot ji gundê xwe warê xwe ber medin, ji çetara xwe vala mekin. Lê ema îcara yekemîn bû tirs ketîbî dilê milet, ev top tifing dihatin ser. Zate me zera herî mezin li ber kaşê çêkir, ew teyare lê da bi me dewsê gel jê gel bûn jî jê şervanan bûn jî me jê derxistin. Lê demê me hewna berdî de û heft ro me hewa û şervana ji bin wê enqazdan derxistin. Yanî ez nikarim te re çawa bibêjim pir zor û zehmet bî. Yanî demê me dîn hev hevalina me derxistin û hev mileta û hev gela. Dayikek bi emir mezin bî li binê darekê rûniştibî. Ez hem yanî hem çî hew dayik hemêz kir û hem jî ji bo min hêşik giran bî yanî. Demê ez dibînim hew dayik parçe li wê ketî û xwîn ji wê diherikê. Dibêje yarim hev çi hat serê me? Dibê hev çi felek hat li serê me gerî? Yanî wek berxwedaniya jin li hundirî navçeya dikir bi rastî mêran wisa nedikir yanî wek jin berxwedêr digot em ê biskinin em ê berxwe bidin û bi eynî wext jî haqa top û tiving li me dibarîn hin pir dayika xwarin çêdikir û derbasî cebha dikirin ji bo yanî endamê di tenduristiyê jî ê li derê cebha de sikiniya. Û êd milêd me yê hevalêd me yê şervanêd me jî li kêlek wan disekîn digot em şervanên xwe birçî nêlin em endamê xwe yê tenduristiyê ê bi vê erka dane ser milê xwe em nêlin erkekî yanî pir xweş bû me daxe em demê me didî birîndar dihatin rast bihêş bû bêstir bû strid me Ne strid normal bûn, strid xwînî hat ji çavê me dibarîn, demê me wê tiştna didî. Lê bi eyn bi eynî wext jî yanî me moral digirt, me hêz digirt, me digot em ê li ber xwe bidin, em ê Efrîn nedin dagirkerê û her kî derê zate hêrîş zehmet dibî. Demê paşê de jî yanî ev demê me dî gund navça giştî çî em ketin çemberê jî, çemberê çata jî lê bi hêz û quwetê şervanê me em ji wê çemberê derxistin, em derbazî Efrîn bîn jî. Hew qirqirê wê dayikna ji guhê min hîn heye û bi zastî her demeke ez dixwazim yanê mêjê xwe vala bikim ez vê tiştî bi bîr nînim lê min xwe min dem bi dem wek dîmen tên pêş çavê min yan di xew de bê bi roj bê hew dîmen rojane tên bîra min. Zate em ê heyana ku jî em derbasî Şehba ji wê em ê li ber xwe bidin û em ê înşallah Efrîna xwe rizgar bikin hew hêşa ketî di dilê dayika me û giriyê ketine xirnaqên dayikê me. Em ê bi rastî wê tecrûnê xweş jin de vegerînin. Înşallah jî em ê heta dawiyê heta nixta xwîn di me de heye. Em wek jinên berxwedêr jinê di Efrînê em ê li ser piya bin, li ser kêliya bin gav bi gav.